Vegeriyana awareyên xelkê Şingalê ya berdewam e. Ji hegera mayîna demekî dirêj li ber germê û cemedê li van kavila û kempa de û her wisa harîkarî ji wekû pêdivî nagehne. Gegî ma hege vedgeriyê em nizanin çi sebeb e û nuqta dîtirê li kempa de aciz bûne û li van çadira û xedemat nînin û nuqta dîtirê heke xelkekî me vegerê me zanîba sebeba wê çi ye. Munedimat nayên, munedimat halîn heke tên jî serê xwe teqrîben li mujtemîê me û van kempa van êd heke li dora kempa serê xwe lê nayişînin. Em dibêjin em ê vegerên çine Şingal ber sîhekê bin kevna ewarekî ke mesel bila î ketî bê bila î de ney ava bê bila î de em li wir de bin ji bin naylona bi rastî ji me re xweştir e. Tiştek li wir jî nîne xedemat li wir jî çênekirîne. Ez dibêjim te ev sê sal e em hatîne sala berî de Şingal rizgar kirîne. Sinûn ev derê dixwe mesel aliyê şemalê hemû birîne bes me nedihî tiştek tî de ava kirîne ji me re. Tişta weke tu bijî mesela tiştek tabit kirîne ev der xelas bû me çêkiriye xelk vegerê tiştê wisa jî çênekine li wê derê jî ke herebek nîne avek nîne deîfe hemû tiştê ho hemû deîfe ez bijin mê çêkin bijin me te me pî sekinîne bijin mê çêkin me dî çênakin em bijin hema her çênakin em vedigerîn bi rastî em bijin mê çine ber sîha dîwarekî ji zikê çadireke ho xweştir e. Hesen Rihê xortekî aware ye, ew jî dibêje piştî rizgarkirina parêzgeha Mûsil ji destê daiş, rêxerawên nêvdewletî jî bîtir di mejîlî wî bajarî ne û weke berê harîkariya nagehî nema. Ev yek jî bûya cihê dilgiraniya wan. Bi rastî 85% niha min e dimeş kampa derketîne ez jî ekî dim yanî 85% çûyîna xe Mûsil û van derê dîtir heke herrandîn. Neçûne Şingal bes çûne Mûsil û minteqên Mûsil û wan ev diredeke herrandîn. Tiştek xedemat dikêm min xedemat bûne sifir teqrîben û bi rastî xedemat li wir jî sifir in. Ne ne xedemat li wir jî nîn bes li vê dirê em jinika min li çadirek li bin naylonekî de bin ya min li heykelekî de bin îcar nane min çina heykelê xwe û heykelê ketî bi ser me de ketî min çina heykelê ji vir çêtira. Piştî bajarê Şingalê hatiye rizgarkirin ji destê rêxeraba tîrûstiya daiş, çendîn cara ji aliyên berpirsên wê qezayê ve behsa avadankirina wê deverê hatiye kirin, lê heta vê gavê jî ew pêngava neketiye warê cêbecêkirinê de, loma xelk ji wan jî bêhîvî bûye. Serrayî nebûna xizmetguzariya û nearamiya wê deverê, Rêjeyeke zor ji awareyê xelkê Şingalê vedigerîne ser wan malê xwe di kavil û wêran. Wek ku wan de diyar kirin, ji mayîna demekî dirêj û nexweş li van kempa de, ew neçar bûyne vegerîn. Xelef Mirad, Badînan Sat, Kempa Şariya.